Derbarê vê mijarê û zanyariyên zêdetir ew şerê ku 10 roj e dirust bûye di navbera hêzên Hesedê û eşîrên Ereban de ku xelkê navçê perîşan bûye, narehet bûye ji vê şerê ku dirust bûye. Her çende hêzên Hesedê dibêje di çend saetên dabê de wê rewş kontrol bêtin, wê bi dawî bêtin. Mebesta wan ew e ku hêzên Hesedê destê xwe danin ser wan hemî cihan ku mebesta wan e, dilxwaza wan e, armanca wan e. Derbarê vê yekê min mêvaneke birêz Fethullah Huseynî, endamê Nûneratiya Rêveberiya Xweser li bajêrê Silêmaniyê digel me de ye. Birêz Fethullah êvar baş, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Ev şer û tevlîheviya li Dêrazorê dirust bûye, wê hîç xîzmetekê bi navçeyê bigehînîtin? Belê dem baş yanî bi rastî ji xwe yanî ev emeliya yan ev operasyona Hêza Sûriya Demokratîk dest pê kiriye ji bona bihêzkirina ewlekariyê ye. Ema yekem tişt, duwem tişt ku ev ev proseya hanê bi navê hesm û hezm be ge bi quwet tu lê bide û tu zû zû jî tewav bike. Em beramberî herêmeke aram bûn. Hemû dizanin 2019 de Duwayîn baregayê DAIŞ li Baxozê hate rêzgarkirin ser destê Hêza Sûriya Demokratîk bi palpiştiya hêzên navdewletî bi serpereştiya Amerîka. Qet'an neye qebûlkirin ge ew şûnê aram carek dinê bibe şûnê nakokiyan û şûna şêwlûpêlê û carek de fesîlekî eskerî xwe bibîne û tehdîda xelkê bike û tehdîda eşaira bike û tehdîda xelkê sivîl bike û wê wê herêma hanê bigerîne çarçewa yekem yan qonaxa pêş 2019. Qet'an ev cîgayê qebûlkirinê nîye la Hêza Sûriya Demokratîk. Hêza Sûriya Demokratîk jî erkê wê ye parastina xelkê sivîl e. Ji xwe piştî wê rêzgarkirina hanê du encûmen hatin damezrandin. Encûmena sivîl ge ge îşê xelkê birêve bi û encûmeneke serbazî ge karîbe bergiriyê di ber wê parêzgarê bike parêzgehê bike. Lê bi daxa we di va dema dawî de xwe hûn dizanin yanî temerrudeke leşkerî Li ser Hêza Sûriya Demokratîk çêbû, ew ji lay şexsekî û çend kesê dewrûberî bi navê Ebû Xewla hatin ku xwestin ze'ze'a emnê bikin, xwestin şêlûpêlekê dirûst bikin, xwestin temerudeke leşkerî bikin, xwestin ji bin siya Hêza Sûriya Demokratîk temerudiyekê bikin û bi ser bi îşê serê xwe îş bikin li gor ecindatê derekî. Yanî piştî ge hate girtin û gelek îtîrafat hatin kirin ge xetek wî bi Îranê re hatiye vekirin û dixwast xetekê bi Tirkiye re veke ew Tirkiye ge heft şarê Sûrî dagir kiriye û dijê berjewendiyê miletekanî Sûriyê ye. Belê. Yanî ev şerê niha ku di rojevê de heye ji armanca xwe derkeftiye û armanca ku hêzên Hesedê destpêkê mebesta wê bûye. Niha bûye şerê Kurd û Ereban. Yanî çi wiha kiriye ku şerê Kurd û Ereban li navçeyê dirust bibîtin? Hêzên Hesedê nedikarî bi awayekê din vê rewşê çareser bike, negihîte vî astey? Qet'an, qet'an ev ne şerê, ev ne şerê Kurd û Ereba ye û nabe şerê Kurd û Ereban. Hêza Sûriya Demokratîk bi rêjeya zîdî li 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 sihî xelkên Ereb tê de şervan in û bergiriyê dikin û rêjeya şehîdan Ereba jî aneka ji a Kurda bêrtir e di vê operasyona hanê de. Ew tewsî tewsîfa hanê gi tê de Di ragiyandinên Tirka, di wê Îraniya de û heta ê rejîma Şamê de qet'an dixwazin ber wê meselê dibajin. Bêjin gi va hêza Sûriya Demokratîk gi rêjeya 70 sedî Kurd e, dixwaze yanî bobelatekê bo Ereban çêke, dixwaze Ereba ji wê herêmê derxe. Qet'an ev e ne ware. Hêza Sûriya Demokratîk ji erkê wê yekê parastina pêkhatê ye û ew herêma herêmeke Erebî ye gi wan biparêzin. Kak Fethullah, Serokhoz, Serok Eşîrên, Eger yek serok eşîrekî gotibe bi dehê bi dehê serokê eşîran jî ev negotine. Dixwazin, hêzên Hesedê dixwazin ev tewsîfeke me ji cihên xwe derbixînin, Kurdan bînin wi derê. Na na ew Ew wilo dibêjin. Ew tewsîfek hele ye, ev propagandeke Îranî û rejîma Şamê dikin. Belê belê rejîma Şamê bo wê dike û rejîma Şamê hat ser xetê û xweste rolekê bilîze. Tevî ku welatî dagirkerî ti însiyatîf ji wî derneket lê piştî ku ev şerê hanê dirust bû xwest bobelatekê, xwest fitneyekê dirust bike ew jî Îranî ya jî û aneka jî di di teqrîra we jî dihat ku propaganda Tirkiye çiqasî germ û gur e beramberî vê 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 proseya leşkerî a Qesedê ku pê re dibe dixwaze bê ser xetê û aneka jî cebhak li Minbicê vekirî ji bona textiyê ser vê mesela hanê bike nas bike ku hêza Sûriya Demokratîk hêza parastina aramiyê ye. Ne dijî Ereba ye, Ereb di nav hêza Sûriya Demokratîk de şervan in, bergirî kirine, li herêmê Kurdî bergirî kirine, li herêmê Erebî bergirî kirine. Wekû bi qasî gi şervanên Kurdî ê YPK û YPJ gi bergirî di ber Ereba kirdin li Dêra Zorê, li Reqa, li Minbicê, li herêmên gi destê Rêveberiya Xweser de ne. Ev qet'an ev tewsîf. sifatê hanê helene û propaganda bo wan hat kirin di alî ragiyandilê ew ragiyandina haniyê jî hemûyan feşel anî li ser erdê waqe tiştek heye divê yasa cêbecê bibe temerrud qet'an ne ciyê qebûlkirinê ye. Ev ne em nehatine êrîşî li xelkê bikin, em hatine xwe parêzin, xelkê xwe parêzin, proseya xwe parêzin, pêkhateyên wê herêmê parêzin ta em bizanin çareseriya siyasî bo vî welatî gev zîyatir li li 13 sala di qeyraneke mezin de ye. Beriya çendekê Recep Tayyip Erdogan daxuaniyek da ku tê em piştgîriyê dideyne eşîrên Dêrazorê ku got ew şerê dikin yanî şerekê bi romet e, bergîrê ji xaka xwe dikin, ew xak Ne xaka resena hêzên Hesedê ye. Hîn van helwêstên Tirkiye Recep Tayyip Erdogan çawa dibînin? Wiha nakin ku hêzên Hesedê derfetekê de ji Tirkiye ji bo vê çendê ku Tirkiye êrişên pêçewane berovajî bikin? Tirkiye ne bi hacetî bihaneyek êrîşî Kurda bikin ser astê gefan bi ser astê ragiyandinê bi ser astê propaganda bi ser astê leşkerî be. Ti texsîrî di dijminatiya Kurda de nekirî Tirkiye heya roja îro ji 2011 de heya roja îro piştî gi gi proseya wî a Sunnî hate feşelkirin di hundirê Sûriye de şerê germ di wekû Hema û Hums û Helebê berê xwe da herêmê Kurdî û xwast herêmê me dagir bike û Kurda derxij dervî sînor û wan wê herêma hanê dagir bike û têxe destê xwe dimnê projeyeka tetrîka wê herêma hanê. Tirkiye ne bi hacetî bihane ye. Tirkiye bi çi şêweyekî bi şerê Kurda dike û piştî vê vê şerê hane jî yekser hat wan heya aneka jî êrîşê wan ser Minbicê nesekîne û Encumena Serbazî a Minbicê ji ber xwe dide û xisaretî mezin jî gihandî çeteyên Tirka û leşkerên Tirkî. Tirkiye heya roja îro li cimî tiştek giring tune taqe tenya proseya Kurdî layê wî giring e. Layê wî giring e destkeftiyê Kurda tune lê emir waqiek heye, dîfaktoyek heye. Kurda dîfaktoyek resm kiriye. Hêza Sûriya Demokratîk heye, Rêveberiya Xweser heye, projeyeke kulî mutekamil cami heye. Tirkiye razî be nerazî be. Ev bû waqiek û dîfaktoyeke. Tirkiye neba kare murahana ser tiştê vala bike. Tirkiye li lay wî mebestek heye ge ew û Îran û îca rejîm rejîma Dîmeşqê karîbin li hev bikin ji bona hersê îca çiqas dijberetiya wan hebû lê dikin mesela Kurdî yekser hersê alî li hevdû dikin sewan li Sûçê rûnên ya sewan li Estana rûnên. Qenaatê min çend mexracatê wan hebû heya aneka jî feşel anî, li lay Hêza Sûriya Demokratîk projeya aramiyê heye û divê cêbecê bibe. Baş e kak Fethullah, di vê navbirê de, di vê şerî de hêzeka din heye ku hêza hevpeymanan e, taybet Emrîka ne. Ji aliyekê digel eşîran, eşîrên Dêrazorê rûniştiye, ji aliyekê digel hêzên Hesedê de jî rûniştiye. Li esman jî piştevaniya hêzên Hesedê diketin. Emrîka di vê navberê de çi dixwazîtin? Li lay Amerîka û Hêza Sûriya Demokratîk di vê operasyonê de nemana madeyê hoşber e. Madeyê hoşber diyardeyeke taze ye di Sûriye de. Ev ê gi dema vê mesela hanê dike ne tiştekî veşartî ye. Dewleta Îranê gi Îran peykeya wê bi quwetê di dirê Dêra Zorê de. Lê îca rejîm jî li şûna gi xelkê xwe parêz ji vê diyardeya bi rastî xeter Tê palpiştiya rejîma Îranê dik û çavê xwe ser va bobelatê hanê digire. Em ne tenê zerarmend in miletekanî Sûriye ji va madê hoşber. Heta welatê erebî jî îro bûye tesdîr dibe Iraqê, tesdîr dibe Urdunê, tesdîr dibe welatê Kendavê diriya diriya derûna re û ev jî hemû bid'emeke Îranî ye. Xwe rejîma Esed lay wî ew ew teqeniyat hanê tune nigikarî bi vê mesela hanê tesdîr bike. Ev ji alîkî di Ev projeyê hanê di orta Hêza Sûriya Demokratîk û Hêzên Navdewletî de heye. Rast e, Amerîka li gel Hêza Sûriya Demokratîk jî rûnişt û li gel hindek eşaeran jî rûnişt, lê eşaer mutefehim in bo vê mesela hanê. Li layê wan temerudek heye, ew temeruda hanê xeter bû li ser wan, bêtir gi xeter bû li ser me wekû proje di hundirê Dêra Zorê yan wek projeyê me leşkerî wek Hêza Sûriya Demokratîk. Ê me em li gel aramiyê ne. Ew aramiya hanê gi Amerîka jî dixwaze û em jî dixwazin, lê hindek fesailê corabicor, Ê kirêgirav, ê gi ecindatê Tirkiye û Îranê cêbecê dikin, evane divê şûna wan di hundirê wan herêmên dewrûbera Dêra Zorê de nemîne. Temam, ev şerê tê kirin, hêzên Hesedê vî şerê dikin. Cêbecêkirina ecindayeka Emrîkî ye ji bo meremeka taybet. Qet'en na, eva herêmê me ne, herêmê me li ser erdê em diparêzin. Eger hemahengiya me li gel hêzên navdewletî, bi taybet Amerîka hebe, eva ji bo nemana tîrorê xwe hemla yanî operasyona dije xelayên nûstûyî ê ê DAIŞ'ê tewaw nebûye. Heya aneka DAIŞ dixwaze eynî li wan şûnanê bi taybet dewrûberê Dêrozê carek dinê hêzê xwe rêxistinî bike û carek dinê bibe gefek li ser me û li ser projeya me û li ser hemû temamiya Sûriyê. Xwe xwe DAIŞ ne ne gefek li ser Kurda û ser projeyê Kurdî tenê, ser hemû Sûriya û ser hemû herêmê gefeke mezin e. Divê em hemû alîkar bin di vê meselehanê. Ti ecindatê wazih tune, ew ecindatê wazih di navbera Hêza Sûriya Demokratîk û hêzên navdewletî di nemana tîrorê ye, nemana şêlûpêlê ye û aramiyê bo ew herêmanê gihatine rêzgarkirin. Kurtî bersiva min bide, yanî çima ji nişkekê ve ev êrişa hêzên Hesedê ji bo ser encûmena Serbaziya Dêrezorê demekê de beriya çendekê hêzên Hesedê piştgîriya vê encûmena serbazî dikir. Ev ji nişkekê ve êriş kire ser Dêrezorê beriya niha beşek bû ji hêzên Hesedê. Çima bûne terorîst, bûne DAIŞ, bûne piştevanên DAIŞ'ê? Rast e, rast e Encûmena Dêrazora Leşkerî beşek e ji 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 Hêza Sûriya Demokratîk û berî anaka jî gelek gelek mulahezat li ser bavê xewla hebûn gi gi ev mes ev ya mesela wî têkilî gel Îranê hen lê gihîştin wê wateya hanê gi bo êrîşê li eşairan dike û êrîşê li xelkê dewrûber dike û aramiya herêmê namîne û bûyî beşek ji nakokiyan û dixwaze Xeteke bihêz li gel Tirkiye veke, ew ê çaxê biryar hate dayîn ke ev kesê hanê hem ji sîfeta xwe yê leşkerî bê rahiştin û ew û çend kesê nêzîkî wî jî bêne girtin û heykeliya Encumena Sûriya Encumena Dêra Zorê Leşkerî ji nû de bête damezrandin ji bona aramiya wê herêmê û kayî bi xelkê xwe biparêzin. Birêz Fethullah Huseynî endamê Nûnerta Rêveberiya Xweser li bajarê Silêmanî di gel me de bû. Her bijît.